Gelo çê dibe mirov ola xwe biguherîne? Pirsa me ev e îro temaşevanên hêja û delal ez dixwazim li ser vê yekê bersiv bidim. Dora 90,000 dîn di nava cîhanê de heye. Gelek ji wana parezîna çêleka dikin û gelek reng û şêweyên din. Gelo ne hêjayî ne bihayî gava ku mero bi mirova ku sar biştexile û jêr bêje çima tu parezîn yan îbadeta çêleka dike. Gelo çê dibe mero hevdû şiyar bike li ser şaştiyan û xeletiyan. Ol çi ye? Ol hinek fikirin yan jî ku bi baweriyê bi girêdayî ye. Gelo 90,000 dîn ol ji Xwedê ne? Na. Piraniya dînan mirovan çêkiriye. Lê belê tenê têkilîk rast û rê bi xwedar heye. Min xwest ez van daxuyaniya bidim. Gelek cara ji gelê me, ji miletê me, me şaş fêm dikin. Dibêjin me netewa xwe, qewmiya xwe guherandî. Yan jî ya dibêjin ez bûme Siryanî, yan ez bûme Ermenî, yan Kildanî. Lê ti rastî di vê nêrînê tune. Ez mirovek Kurd im, Kurdek Xiristiyan im. Çawa ku Kurd Yezîdî hene, çawa ku Kurd Misilman hene, çawa ku Kurd Yehûdî hene, ez jî wisa Kurdek Xiristiyan. Pirsgirêk ma li kû derê? Û heger ku pirsgirêk be, ev pirsgirêk jî di navbera me û Xwedê de ye, ne di navbera me û xelkê de ye. Lê mixabin gelek ji mirovan hatin xwe kirin di ser Xwedê re bibûn jî mixabin ser vê gotinê xwe li ser Xwedê re dîtin û xwe gotin me çima hûn bin Xiristiyan û gelek gotin û îtîhamên nerast li ser me hatin gotin. Gelekan digo ew ji bo keçikan çûye kenîsê yan jê ji bo pera yan jê ji bo çûna Ewropa. Û gelek tuhmeyên bi vî rengî ne baş li ser me dihatin gotin. Çima gelo? Guhertina olê li cem heme oldara û heme dîna çênabe. Lê tenê xiristiyantiyê de mirov azad e. Lê belê azadî li gorî mafê Xweda, li gorî rastiya Xweda. Azadî ne ew azadiya filtanî a ku mirov bifilite tê de. Mirovê ku bibe çi di xiristiyantiyê de azad e. A tarî wê her li cem Xwedayê xwe û ew Xwedayê xwe wê wê pirsgirêka xwe çareser bikin. Îro me jî berê xwe dayê Xwedayê xwe û em bawer dikin ku Xwedayê me û rêya me rêya rast e. Baweriya me bi Mesîh hat, ez yek jê min bi mucîzeyekê, sûsiretekê bawerî bi Îsa Mesîh anî. Û gelek Kurd jî piştî wê min dîtin, ewan jî bawerî bi sûsiretan anî. Sûsiretin li pêşiya wan çêbûn û bawerî bi Îsa Mesîh anîn. Gelek jê bi xwendin, bi lêgerîn. Pirsgirêk ma li kû derê? Hinka ji min re digot çima te navê xwe neguherandî? Çima ez ê navê xwe biguherînim? Navê min Rêzan e, wê bimîne Rêzan. Ez Kurdek Xiristiyan im. Ez Xiristiyanek Kurd im. Pirsgirêk wê çaxê çi ye? Heger ku hûn ji min re bêjin dîn esl e, ez ê ji wê çaxê ji we bipirsim. Hûn jî berê Kurdê me hemî Êzîdî bûn. Yan jê Zerdeştî bûn. Çima we ola xwe guherand? We çima de ji eslê xwe qeriyane xwe? Ez dixwazim vê bêjim xwişk û birayên min ê hêja. Dîn, ol ne esl e. Qewmiyet, netew esl e. Ez nikarim bêjim ez Siryan im yan Kildan im. Siryan jî nikare bêje ez Ermen im. Ev isûlê insan in. Lê berê isûlê insan ne bi olê bi girêdayî. Tenê miletê Ereb diyanetê esil digirin û misilmantiyê bi taybet. Çima? Ji ber ku misilmantî ji nav wan derket û dibêjin isûlê me misilman e û piştî wê re mixabin miletê Kurd jî gava ku berê xwe da îslamê mixabin gelek navê wî hat guhartin, çanda wî hat guhartin û êdî gelekan jî nema zanî Kurd in mixabin. Çima? Çênabe olek dînek were. Çanda te bibe, çanda te tune bike û çanda xwe li ser te ferd bike. Gava min bawerî bi Mesîh anî, pastorê kenîsa min çi got? Gorêzan, xwe xurt bik, xweşik Încîlê bixwîn û bi zimanê xwe nî kurdî sirûdê xwe bêjin û bi zimanê xwe bixwînin û anha jî li cem min kîtaba pîroz bi zimanê kurdî heye û bi zimanê soranî heye û kitaba pîroz bi hemû zimanên cîhanê heye. Pirsgirêk çi ye? Û hemû ziman ji ba Xweda ne. Ma zimanek kêm heye gelo? Wê çaxê çêdibe ku her wergerandin jî û îro em kitêba xwe bi zimanê xwe jî dixwînin û em li mêjê xwe jî bi zimanê xwe dikin û em jiyana xwe di xiristiyantiyê de dîsa li gorî çanda xwe a kurdî em jiyan dikin. Pirsgirêk mal kwî derê? Çima ev qa heydade, çima ev qa gêre, çima ev qa acizî? Ez kurdek xiristiyan im û ez gelê xwe hez dikim ji berê bêtir û hezkirina gelê min û welatê min bêhtir fire bûye di dilê min de. Ez dixwazim ji wer bêjim gelê min ê kurd ez ji we gelekî hez dikim û her timî di bala min de ne, di mêja min de ne û ez bawer im hemû kurdê ku dibin xiristiyan jî wisa jiyan dikin. Ji ber ku di mesîhiyetê de Wesî yek tenê heyî ew jî navê hezkirin e. Bi hezkirin jiyan bike. Îcar çawa gava ku min berê xwe dayî hezkirinê ez ê ji miletê xwe dûr kevim yan ez ê ji miletê xwe qut bibim yan ez qut bûme? Na. Ji ber ku hezkirina Xweda Îsa Mesîh ketî dilê min de hîn bêtir hezkirina min ji miletê min re mezin bûye. Bimînin di xweşiyê de temaşevanên hêja û delal Rêzan Şêxo bi we re bû.